Ye sermelê rengere hege her gelê hilgirtê ye sermelê çavên her kesê lê ye. Îro em ji dev Ziyad hevalê Ziyad naqerin. Em îro ji dev şehîd Denîz naqerin. Em îro ji dev şehîd Hawar naqerin. Em îro em îro em ê xeta wa bigirin. Em ê toza wa bigirin. Weke şehîd Mehmet Tunç gotî em çokaş dijmin re natewînin. Em çi ca çokaş dijminê xwe re natewînin. Em çi ca serê xwe ji dijmin re natewînin. Em ê her demî ber xwe bidin, em ê tekoşîna xwe xurtir bikin, em ê ser piya bin heta em welatekî demokrat, wekhevî em ava nekin Rojava de, em çi ca jî em narûnin. Em li pişta qeseda xwe ne, em li pişta yebeka xwe ne, pişta esayîşa xwe ne. Bila bila Tirka û Sorî bila ji xwe re baş bizane. Êk ji me jî ne bimîne. Em ji welatê xwe dernakevin û em axa xwe bernadan. Em şeref û namîsa xwe destê xelkê ve bernadan. Û qeweta me ji qeweta wan pitir e jî. Bes me şer û fitne navê, me mişkile navê. An ne qeweta wan ji qeweta me zêdetir e. Em piştgirtiya Xesedê û YPK'ê û YPŞ'ê û gerîla û her çar parçeyê Kurdistanê em bîr tînin, em serê xwe li ber Qesedê û YPK'ê û YPŞ'ê tewînin û her bijî ji va şehîdaranê û bijî hevalê Ziyad Helebî û va qas va her deh şehîdê ye em bîranîna wan bîr tînin, em serê xwe li ber şehîda tewînin.